Ew ê ji me re behsa heyata xwe bike, behsa jiyana xwe bike, tiştê ku di serê wî de derbas bûne ka çi heye, çi tune. Bi van tiştê ku ew ê ji me re bêje, xeberdanê ku ew ê ji me re bike, em ê jî înşallah ji wan xeberdana, ji wan meseleya hinek dersa derxin, hinek dersa ji wê hîn bikin û ka nesîhetê wî ew ê li me çi bin, em ê înşallah pê re xeber bidin. Di serê ewil de bira xwe me bide naskirin, di dû re înşallah em ê dest bi sohbeta xwe bikin. Selamu aleykum. Aleykum selam we rehmetullahî berekat. Bira Hecî hûn baş in înşallah? Xwedê û pêxember te razî bê, Xwedê îmanê te, dê û bavê te û alîman û hadira dê. Amîn temamê Misilmana înşallah. Xwedê û pêxember te razî bê. Îca ka ji me re hinek behsa xwe biket ji kê derê? Em ê behsa çi bikin? Em ê behsa Xwedê û Resûlê Xwedê û hêsîrî û dilûmêk me diyê. Belê. Pir hêsîrî, pir feqîrî, pir zuletiyê ew ê me diyê. Belê. Îca hûn ji kê derin a te jî? Hûn ji kê derin? Em em ji key Metînan in. Em berê ji ji Şamê rabûn hatinin Dêra Metîna. Dêra Metîna gund e. Belê. Gundkî mezin e. Gundê mezin e 33 gundê Metînî ye. Giştik ji dêrê û bela bûnin, viyalî viyalî pir bûnin. Li kîjan hêlê ye? Li vê hêla qarşî em bibê Mazî Dax we li ser rê yî. Belê. Jê bi xulbe de yî. Belê. Jê bi xulbe de yî. Qarşî Qereçdaxê yî. Hêla nava Mêrdînê û. Nava Mêrdînê û Qereçdaxê. Qereçdaxê. Belê. Dêrikê û bi Rojava de yî. Belê îca zaroktiya te li wê der derbas bû ya li Şamê derbas bû? Na em hatin di kalê me Şamê kalê me. Berê ê ê berê ji wê derê rabûn hatin bî key Metîna. Belê. Jê digot mal axê mal axê jî got du nava bûne mal axê. Got pariya nanê helal loqmak nanê helal dan misilmana û peyvek rast gotiye peyvek heqiyê û rastiyê gotiye bûn gotî mala axê. Ne wek axê va zemanê îronê û kok se'bînin. Şedada me û mala bûbê kalê bûbê li li Stewrê agir pê ketî hat şewitandin. Em kok se'bînin hema îcarê em koka xwe najon. Em bajon zikr û îbabet û limêj û taetê bikin û rastî ronî bimeşin Xwedê îşê me wer li hev tîne tew qet qal neke ha. Xwedê Teala hema îdare dibe. Erê. Îro jî fitineyî û nebaşî hatî dinyayê. Xweşî dinyê de ye û ji xweşiyê nexweş dikin. Halbikî riya Xwedê biherin. Xwedê wer di xweşî dayî wer nimetekî xweş îro vê esrê de ketî nav miletê xenê me yî. Li pê narin, li pê narin. Pênc wext mêja xwe temam nakin. Rastî ronî ariş vêrşa xwe nakin. Rastî ronî nameşin. Ê heqiya şerîetê nakin. Ê divê debira hema li hewa de îmkan heyî û wer va hewa tune yî. Ê me berê feqîrî bû bê destmê bê limêj em me karek nedikir. Û karê me jî Xwedê berket dixistê ne dawî dihat ne diqediya. Em hîn jî ser wê wî hatinênin pir jî tune dîse jî bolix Xwedê Teala diqedîne em derbas dikin. Û îro her kes xenê meyî Xwedê dayê nizanin bixwin. Ya niçin pir ya niçin. Bereket pir e. Bereket pir e. Nimet pir in lê bereket tune. Bela çi ye? Bela emel nakin. Emel bikin her gişî wan bolixî ye. Erê. Emrê we çi ye xalo? Emrê we çi ye hûn çend salî ne? Emrê me? Belê. Emrê me hema bûye 80. Maşallah. 80 salê min min qitilxîn de diyî. Me dî, me dî. Gwîrîz dixwarin, giha iş dikirin, dikirin arvan, berû diqelandin, dikirin arvan. Ê me tim hebû, hebû. Ceh û garis û tim hebû. We pir zêde nedît qit? Na, me zêde nedît. Qitlixîn me nedî. Me nedî feqet Musulmana gelek dî. We sah kiribû? Gelek dî, erê. Li dora we jî tune bû? Li dora we jî tune bû qit? Dora me jî hebûn. Hebûn her ki îca ê me mêvan hebûn. Mêvan misafirê me hema kî ku de bata xwarin pir bû. Eşîr bûn. Kalê Şêx Elî Kalê Şêx Elî Xwedê zanê Xwedê zanê got du piya nan lê dixist û û sifra wî jî yanê sîtil me bê sîtilê mezin. Birinc birinc û goşt ser bû û emîn bi ji Xwedê digot gêrek tune gêrek. Gêrek mûstana gêreka wek gêreka spî dîsana diçû dihat ştin û veştin nedihat. Wer nan hinka dixwar hinka diçûn hinek dihat hinek bi wî hawî. Bi wî hawî ew qitilxiya bi wî hawî derbas bû. Ka ew camêrî? Ê malê dîsê camêriyê û tekya wan hîn heye û hîn heye. Îca bi 400 çû kewt ê di xewrangê de bû. Xewrangê de bû got werin min derxin. 11 rî wî qediya ji degirmanê xwe re got got her malê re bibê bira bê min derxe. Deve bîn min derxe. Bira bira fêde min nade. Belê. Wê çaxê jî Ûris Ûris Tirkiyeyê dixist. Ûris hat. Herba Tirkiye û Ûris bû. Erê wê nabêna wan de bû û delhal hatin kalo ji derxistin û rabû mirîdî wî 400 mirîd bi deva bi heywana bi qonax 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 çû qulpê qarşî qulpê ew away quba wî li wê derê yê. Li wê derê li wir pêşiya Ûris ket. Ûris wek brûska ezmana lê ket, xwe bi xwe pev ket û şikya û her kesî da ser piştê. Karol wê şehîd ket. Ew ma a ewana Ûris reviya ew jî şehîd ket. Ev mirîdî giş vegeriya pozê yekî xwîn nebû. Belê. Maşallah Xwedê Teala hîn wê çaxê de Ûris serê xwe ranekiriye. A ana Emrîkan Emrîkan jî Xwedê Teala ferman kê lê rake. Qeweta Xwedê û Resûlê Ekrem Xwedê Teala ferman lê rakiriye. Hezretî Mêdîn û eskerî wî tev hev kilamê qedîm baqî. İnşallah. Belê. Îja behsa zaroktiya xwe bike. Zaroktiya we da çi hebû li dinyayê, çi tê bîra te? Zarokê me binere em bibêjin îro îro tew tune 300 malê me henin. Huzûr nav kêm e. Îslametiya wan gewşeg in. Behsa zaroktiya xwe bike. Zarokiya me. Zarokiya me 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 pir qitlixî nedî le feqet taba hêsîrî me dî. Belê. Me hêsîrî dî pez, dewar, heywan, şivanî, gavanî, êşter bibêm, palî, cot, Cod me dikir bi deva dibirin tanîn barê xwe bi heywana êşter bi aşê me aşê avê bû. Belê. Bi heywana çûn arvan dibirin aşa tanîn. Belê ew jî zehmetîka wî hebû. Aş dûr bûn ji gunda. Aş dûr bû ji gunda bi avê digeriya. Erê bi va avê bi avê digeriya aş weka wê destar ra weka wê fabrîqê. Erê îcar wê çaxê wê çaxê cana xweştir bû. Wê çaxê ev qiziya xwe bi wê çaxê tînin çima tînin bext hebû. Soz hebû. Îman qewetlî bû. Anha bawerî nemayî. Em di wê navê deng nare merivê me, naşiyê me, nezanê me gerek ne were be. Gerek eşter bibê hebûn hebûn hebûna hebûna îro Yani tiştek me bihîstî tu esra de yani wê vê bolixiya nedînin. Bolixiya xweş a niha heye îdibara îsê nemayî. İnsan xwe qitilxiyê de înkariyê de ew dibin. Ne were be maşallah dana îro bi dilê te heye. Erê. Ji xebata we li ser em bêjin heywana heywan cot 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 bû rez bû pez bû heta komir jî dikirin komira komir şewitandin danîn komir jî êzing dixistin Komir çêdikirin wê. Erê komir çêdikirin. Belê. Me dikir nekir dîse dawiya tenê me nedat. Maşallah Xwedê Teala wer dida bên der dikir feqîr fuqare dihat nêzika derdixist a. Ser reza tirî hebû, ji ser bibêm dims bû, tirî bû, didam feqîra ê giş ji beriyê, ji deştê, ji Diyarbekir dihatin ser Mesra. Ser Mesra te ax bavê te li erdê nediket. Ewil zekatê derdixistine yan ji diha yek neh ji mere re yî sepet sepetê tirî. Belê. Neh ji mere re a diha zekat. Îca ser bêndera ewilî zekatê derdixistin. Belê berê Bismillahirrahmanirrahim û çeka xwe lê dixêr. Neh ji mere re yê yek zikatê re yê. Neh ji mere re yê yek zikatê re yê a bûya wî. Ê tirî jî were yê. Tirî jî eyn neh ji mere re yê zikat dimsê de jî were yê. Pe jî di çelî de yek e. Ê awanî yanî maşale dîse dawî neda. Miletê pir li zikata xwe dîqat dikir, zikata xwe dida berê ne wisa? Erê qet zikatê nedişt. Qet yekî zikat bixwara digo wek agir wer ditirsiyan ji xofa Xwedê ditirsiyan digo zikat a feqîra ye, a mela ye, a feqiya ye, feqî hebûn wê çaxê tayîna wan me didanê. Belê. Seyda ders diday û tayîna wan me didanê. Li gundê we hebûn feqî? Feqî hebûn li babo? Erê babo hebûn. Her her derê de tim hebûn. Tim hebûn. Melê kîja melê ilmê wî pir bû. Feqî jî xwedî dikirin. Derza feqiya didanê û li gunda jî yanê ê kîja gundî ba tayîna wan her malê her serê malê feqiya tayîna wî didayê tayîna xwe dibirin. Medresê û ji xwe dixwarin. We feqîtî kir ya na? Na me feqîtî nekir, ez neçûm. Min min vay sê vay heman heman hema çel salên 50 salê min e. Dikim nakim ez temam neelim im. Elîf fete elîf kesrê elîf zema bê fete be bê kesrê bî bê zema bi tê fete te tê kesrê tî tê zema tu ez vî awî. Him Quranê jî dixwînim him Elîfbêrkê jî dixwînim ez Quranê jî ketim Quranê jî. Erê Xoce got temam got hema got tew zimanê te nizanim got got farzî were tiştekî got got tew got bixwîne. Hîn dewam dikim. Îca di serê we de tiştê ku hadîseyê ku hûn ji bîra nakin çi derbas bûn? Bawer bike. Ê ku elem daye canê we, ê ku we êşandiye çi hene? Bi wê çaxê yexçar hebûn em pê dişêwirîn me digot gelo a digot wanî baş e awa baş e awa hinî. Yekî min digot yekî mere cê fehm neke mere çer bike digot yan tê cîran çakê pêr bike ya heval çakê pêr bike û yan li cem rûnê û ê zane bi zatî wî ji dûr ve nas dike. Wî şexsiya malê binere li li wecê wî û li tevgera wî binere tavdelê fehm dike. Îja digo wexta yekî nezan be tê re ya ya pêr hevalçakê bike yan tê pêr şirîkayakê bike yan tê tê jê fehm bike ji derê wî rastê wî başiya wî xerabiya wî tê jê fireke. Berê wer digotin. Û îcar daim haya min yexçara bû. Min kîjan yexçar didî min jê sewal dikirin. Min digot ka çawa yê çilo yê awanî awanî. Bavê me digot baba ma tu çi ji va yexçara fehm dikî ka çi derdê te va yexçara. Min digot rokê ev peyvê wan Wek eserê berê nin. Ez ana lê nerin haylo her peyvek wan lê rastêm xezîne yî. Divê derwa neke wextê me vê derwa neke mukemmel e. Ji ser min pênc wextan li mêja xwe bike û ji ser bibê me ariş vêrişa xwe helal bixebite. Caba dê û bavê xwe nede, însanê bi rastî ronî dînî îslamê re bibim, xezîna Xwedê tişê dawî nayê. Hema Bismillahirrahmanirrahim bibî û çi îşî bike bi destmê, bi taret, bi destmê Xwedê dide. Madem milkê Xwedê yî. Em jî qûlê Xwedê ne. Însan nankor e. Nankor e. Îro nankor bûn. Nankor îro pir bûne. Pir xwenemeyî çêbûye, xweşî bûye û di xefletê divê rabe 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 ji vê xewa xefletê îro sibe celbê te tê. Mala te neketo tê here qebra tarî nav mezela. Di nav ne qapî û ne pencerê yê, di nav mişk û me'radê yê, de were caba xwe bide û rabe ser xwe caba xwe bide bi milaketa re bipeyive. De ka tê çawa bike û bê limêj û bê taet û bê de ka ma wer dibe? Pir zehmet e. Ma dibe. Gerek mere tekbîra xwe bigire, bi hesabê ke kar bike ku mirin tune be, limêj û zikr û îbabet û limêj û taetê bike ku fena mere di qebrê de be. Ew ê çaxê kara dinyê kara qiyametê. Zikr û îbabet bike, zikrê qadirî. Zikrê qadirî em ê Fatiha kê bixwîne. Û Fatiha xwe xwend sê qul wela bibêje û la îlahe îllallah û la îlahe îllallah û la îlahe îllallah tizbiyakî. Allah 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 navê Xwedê tizbiyakî. Allah hey heyyun hey heyyun hey Allah hey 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 baqî hey. Ew ji tizbiyakê bû sê tizbî. Tizbiyakê jî Bismillahirrahmanirrahim ya Allah Bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Allah ya Allah Bismillahirrahmanirrahim. Tizbiyakê jî Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ala ali seyyidina Muhammed ve ba'd sahabi ve sellem aleyhim kesir amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ew jî tizbiyakê. Allahümme lebbeyk vehdehu la şerike leke lebbeyk vehdehu la şerike leke lebbeyk. Mal û mulk û leke lebbeyk. He? Min got tev zikrin tev meriv Erê erê hetanî kebrê Hecî Eswedî Euzubillâhi mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahim Estağfurullah Subhanallah Elhamdülillah La ilahe illallah ve Allahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hûn çûn hecê? La sê cara Xwedê Teala kir nisîb. Maşallah. Min digot ez ê her sal herim û her sal jî ez ê tim jî min dersar şên bikim. Îro jî Xwedê dayî û înkar dikin dibê tune. La mala we bişewitine a kalê me û bavê me giştê de di erdê de yê medresa rast bikin. Ê bidin camiya bidin feqîra zikatê derxin tesedeqê derxin me we xêrê hûn çawa dibê tunê law. Zikata malê Xwedê bide tesedeqê bide û bide camiya bide feqîra bide medresa bide yê rind tu çawa dawî tê. Em dewam bikin dîsa înşallah. Tu zanî. Temaşevanê nezîk Înşallah quweta Xwedê bi Resûlê Ekrem. Qismê di diya Na na qet. Derên baxçe li baxçe hinek ji xwe re xeber bidin lewra baxçê dora xale. Gûkî mehekî giran e. Bernameya me qismê di diya dewam dike înşallah em ê sohbeta xwe dewam bikin vê caxê em derketin baxçe ber derê Xelacî Silêman. Ka em ê pê re xeber bidin heyata wî qismê di diya. Ka jî em dewam bikin. Îcar ji me re hinek behsa zewaca xwe û piştî wî bike. Hûn çûn eskerî ne wisa? Çawa? Eskeriyê hûn çûne? Ho ho em çûn eskeriyê çawa? Belê. Me eskeriya xwe bawer bike digot bîrî kî min digot gelo bîrî kî ka dê çawa bihelin. Belê. Erê hevalê min bîrî kî digot. Em çûn li mêj û taet bû. Em çûn me çer sibak me kincê xwe ji xwe kirin em em me kinc li xwe kir min got mêja sibê li me here ez herim berê li me bikim. Min rabû çû li miya xwe kir ez hatim. Ez hatim min hînê yekî got tu ku de çû? Nizanî ez bim çi min got li mas qildim. Desta işaret kir. War hatî me işaret kir. Got tireng sîlakî wer li min xist agir ber çavê min çû. Walo we mê mê biterkîne nav bat ya ne em vê vê sîlan me xist vê çav. Me dewam kir. Em çûn. Ketim şeva a derzê ya raza zor im. Min ê nerî qismek tiliya xwe bilind kir. Min jî rabû tiliya xwe bilind kir. Tiliya xwe bilind kir ewilî hat de min got got ez zanim bî tercüman im. Ne tercüman min got kurt kurt te tercümanî getir. Anî got ka tu dibê çi min got min nizanîbû tiliya xwe rakî ma dawa derdê min dikir sibê qelemê defterê bikirim û hêdî hêdî em ê bielin. Belê. Ya got el dem bê wala me dest ev kir kir. Em got rehet im baba ya. Nizanîbû ka mesela Tirkiyê ji bo çi. Hevalên min jî hevalên min rakir. Kir nekir wî jî nizanîbû. Îca berê sağ sağa don sola don û got delêxê. Lam wadi çel mîrî ximri kur ala lêxim got wele tu lê neka wî li texe. Wa silakî tu pir lê nexil. Min hevalê xist. Çer kira min lê nerê got. Û din got got viyan din ra nake derzê. Got tamam got ew ê îşê xwe dewam bike. Baweriya te ji Xwedê hebe. Ne min talî tengî di di çend meha de man va ecemîtiyê. Belê. Qet min tab nedî. Nedî te? Na. Komutan ji te hez dikir. Erê erê giça her kesî ji min hez kir û weka wî ez ber Belê belê. Min tu ew nedî. Îca behsa zewaca xwe bike. Zewaca me jî baweriya te. Mervê we bû ya cîranê we bû? Baweriya te ji Xwedê hebe mervê me bû. Mervê me bû min got bavê min got gerek yekî ji ser bînim ka hela çi mesele be. Jê nerî him qîza xalê me yî him mervê me yî. Belê. Ê pismamê bavê me ne. Min got bawer bike bibe ew nebe ew. Welhasilî rabû anî. Berdêlî me anî. Emîniya te ji Xwedê hebe ji wê çaxê de heta bi ana hîn hîn yanî hîn bê limêj û bê teat jî namîn. Bê limêj û bê teat qet namînî. Bavê me rehmet kir rehma Xwedê li wî hazira elîmana bê perwane misafir bû. Misafirê me pir bû û ji ku de dihatin gerek her mala Hecî Ehmed. Îca min got ez nikanim bi axa û û bi ê feqîrê feqîrê li ku be ji feqîra hez dikim. Erê. Û şêxê li ku be ez şêxa hez dikim. Ez çûm ba Şêx Leyê Qeredaxê ji ewil de a Tirêqa ta Qadirî. Belê. Ez wir yanî min qetilxiya tişkî nedî. Belê. Çi Min zarî nedî we min hena lê nerî pêya jî? fitneyî çêbû, merivê me pir bûn. Belê. Min rabû hema delhal bar kir ez hatim Diyarbekir. Yeqîniya te ji Xwedê ez hatim Diyarbekir, Diyarbekir ji tiştek tune bû. Nizam çer bû. Sarkê me çêlek mêrek xwedî kirin. Belê. Manga xwedî kirin. Şîr min dibir deriyê kê. Min li heywanan dikir, min dibir deriyê kê. Min dida loqintirkî. Paşê mesalekê pembo danî, hîn şivaqê lê nedixist, min rast bû, li mêja xwe dikir. Ez û yekî têrkî û yekî çêmuglî bû. Ê têrkî navê wî Elî bû. Got Elî got law hela rab rab got vay divê Hecî Silêman rehmet kiriye, werin tevlî bêra bînin, ê pembê me bûye. Metrakê pembo bilind bûyî. Ê xelkê eş divê ê me heft çape me lê xistinin. Belê. Û em lê miqatenin. Min got Xwedê ji kerbar wer dibê. Pembê me baş bûyî. Bela baş min ê Xwedê dabû. Elhamdülillah. Bû sala din got. Çend sal e hûn hatine Diyarbekir? Vay hema hema 50 sal tu nijî 45 e. Diyarbekir e? Diyarbekir ama Diyarbekir tamam nesekî. Belê. Em çûn Mêrsîn. Mêrsîn serbest bêlge nebû. Em çûn wê derê sê sala li wir man. Belê. Îca çend zariyê we, çi zariyê we hene? Zariyê we çi hene? Maşallah pir in. Demek çar law in, sê qîz in û ji wan Torin de pir in. Torin jî maşallah we her kêm bûne ne dehek. Belê. Îcar we wan çawa mezin kir, we wan bi çi nesîheta xwe Baweriya te ji Xwedê hebe heta dest min de bû yekî bê li mê nedima. Kî ca li mê nekira ser çerî wî sekinî min got îlah ez gerek ku li mê ji taetê xwe bikim. Belê. Erê. Got dev ji pîrekê me û gedê me berde na em sorim yê wan. Dev jê bera bala xwe didim bê. Mekteba wan jî boş e û kar û Xizmeta wan jî kêm. Ê nesîheta li temaşevanên me, li me hûn çi dikarin bêjin? Em. Erê, hûn ji me re nesîheta bikin. Bine nesîheta, nesîheta mezin mirin e. Îbretê xwe gerek me re ji mirinê hilînin. Ew yek. A du da tu hevalê xwe re rast bi. Cîranê xwe re rast bi, merivê xwe re rast bi. Rastî ronî tu pê re bidû bistînî meqsed xweşiyê û ehlaqê me re xweş bi û me re bê limêj û bê teal nemîne û xêr û xêratê çi destê me re hebe me re bide. Dema te. Ê ji te re bê tevdî tifaqa xwe bi yek kin. We ji 80 sal umir çi fehm kir? Bawer bike rastî, dogrî, heqîqetî, şerîet, qanûna Xwedê û Resûlê Xwedê çi ye, ew ji me re bes e. Ew ya bes e. Tu li pê her him dinya li pê te tê, Tu dinyê de qutîtiyê nabînî û înşallah bi qeweta Xwedê qeydê me qiyametê de jî merê xwe ya emelê xwe be. Înşallah. Înşallah. La ilahe illallah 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 Şirin illallah meqsud illallah eşku şevka illallah la ilahe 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 illallah Allahu Allah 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 Şirin Allah Mevcudu Allah Allahu Allah Xwedê xêra te qebûl bike. Xwedê pêxember şev û hacira û alîmana bi. Her şev van zikra tekrar dikî? Her şev van zikra tekrar dikî? Her şev. Her sibe 600 werdî gerek em bişînin. Me hîn xelêtî nexistiye qeweta Xwedê Resûlê Ekrem û tu ji sê cara bi ji piştî li mêja eşa tu guh nedî televîzyona a a a Mek û Medîne tê re derkevû û a mefîetlî ew ya îsana şar dike. Belê belê. Wek ji xewê ji kufrê dûr dikeve. Belê. Ev ê dinê tu bizanibe ki yan fitneyî ye, xew diheri, nan diheri, xwarin diheri, aş heş diheri, aqil diheri, rezîl dibe, perîşan dibe diheri. Nikanî ji de îş jî bike. Wek peza gêj. Ê li mêj û taat bike sîlehlînin. Qeweta Xwedê û Resûlê Ekrem. Him dinya him qiyamet. Tew hew tu nizanî tew çawî dihal. Ez a şevî ez karim a vê qulûbê de heta sibê him xewa xwe jî bikim, dikim îbadetê xwe jî bikim, nimêja xwe jî bikim, nivata xwe jî bişim. O debata jî çîçekim bişim, gul kim, tu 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 qemera xwe nav re bikişînim maşallah tu tê bê vaya kî derê. Erê wê. Gerek mene îbretê xwe ji ne başa başa başê bîne. Îbretê xwe ji ne başa hilîne. Bike ku îca te kaş dike. De Xwedê me re bistînîne. Ew ê li pê her ew jî. Me re gerek mehfize bike. Û cewaba dê bavê xwe jî nede. Cewaba dê bavê Û cewaba yexçara û feqîre jî nede. Û tesdiqa xwe bide û zikata xwe derxe û di riya Xwedê û pêxember de be. Ne di qedû ne dawî tê. Û meriv poşman jî nabe. Wey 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 poşmanî li ku îşê te xwe berlem tê. Ji min xera yanê zengînê Diyarbekir hema ma dibêm qey yek jê ez bû. Xwe gezala erdê diteqa. Kanî bû teka vekira, kanî bû medrese çêkira, kanî bû camî çêbikirana. Ana jî divê tune yî, hîn jî divê tune yî. Dawiya xeberdanê de hûn çi dixwazin bêjin? Dawiya xeberdanê em ê dua bikin ji Xwedê û Resûlê Xwedê û ji ahlê Xwedê. Û Xwedê Teala me û ummeta Mihemed alîmana, silmana vegerîne ji vê vê. Vê nebaşiya di nav vê vê îslama umeta Mihemed de ya Rebî tu vê melamatiyê ji nav derxe, tu wan tu wan vegerîne ser dînê îslamê, şerîeta Resûlê Ekrem, kilamê qedîm û Hezretî Mêdîn, Xwedê Teala nisîbê me û umeta Mihemed alîmana silmana gişa ke. Ya Rebî men tobe yê, toba nisuh, hemdê xwe tu guna nakin ya Rebina. Giç hewaley te û hebîbê te ya Rebî. Tu me jî mehfize bike, me jî aqreba me û ummeta Mihemed alîmana û silmana û tev da vegerîn ser xêr û xweşiyê û şerîeta Resûlê Ekrem, kilamê qedîm ya Rebî tu nisîbê me û ummeta Mihemed ke. Heta mirinê gav û çav û îmanê ji mermê mehrûm neke, ji kilamê qedîm mehrûm neke ya Rebî. Ya Rebî tu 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 ummeta Mihemed gişî efû bikî ya Rebî. Ya Rebî min murşidê kamil çawa li erşê ela dua kî dua wî bûyî qebûl, dua me jî em nezan bi zanebûna murşidê kamil tu qebûl bikî duayê me em nezan bi zanebûna murşidê kamil tu qebûl bikî ya Rebî min. Giş hewaley te ya Rebî min. Ya Rebê min tu teka zêde bike, tu dînê Îslamê rast bike, tu şerîeta Resûlê Ekrem me jê mehrûm neke, heta roja qiyametê tu me rezîl û riswa neke, fedîkar û perîşan neke ya Rebê min. Giş hevalê te ya Rebê min. El Fatiha ser hewê Resûlê Ekrem Ebû Bekirê Sidîq Umer Ezmal Elî Meta Mihemed Alî Mana Mudê Bavê Min Şêxê Mehdî Akbar Şah Mihemed Alî Fatiha Elhamdülillah Rabbil Alemin.